Êvar baş guhdar û bînerên Bûyer FM hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin bi rêya weşana zindî ya rûpela me Bûyer Erebî li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya Şev Hest li gel min Şev Hesen dest pê kir. Mêvanê xeleka me, nivîskar û wêjevanê Kurd Ciwanê Ebdale Dembaş mamoste. Dembaş, spas ji te re. Tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê ji te be û spasî dikim wek rojek îro ji bo roja zimanê dayikê yê ku em karibin vê xeleka hanê bi zimanê kurdî em têr bikin û guhdarê me kêfxweş bin. Belê mamoste. Guhdar û bînerên me ji xwe me raporek di derbarê kurtejiyana mamoste Ciwan amade kiriye em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin dest bi xeleka xwe dikin. Nivîskar û wêjevanê Kurd yê berhemdar Ciwanê Evdal, navê wî Mihemed Seîd Mele Seîd e, ji zayîna bajarê Dirbêsiyê sal 1955. Xwendina xwe hetanî qonaxa duwayî li bajarê Dirbêsiyê qedandiye. Ciwanê Evdal weke nivîskarekî hemûreng tê nasîn. Ew helbestê, çîrokê, şanoyê, gotarê û lêkolînan bi her du zimanan kurdî û erebî dinivîsîne. Di destpêkên xwe de mijûlî nivîsîna şanoyê bûye, piştre di salên notê de dest bi ristina helbesta kurdî ya terazokirî bûye û di hin kovaran de belav kirine. Di sala 2019 de weke serokê şaxê Qamişloyê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyeyê hatiye hilbijartin. Di heman gastînê de jî ew endamê Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Hererekê ye. Berhemên Ciwanê Evdal yên bi kurdî ev in, Pûm Şelafî, Helbestên Nûjen, sal 2005, Aso li demê dipêle, Helbestên Ristkirî, sal 2001, Vejîna Tolaziya Dil, Helbestên Ristkirî, sal 2000. Wergera helbestên helbestvanê Ispanî Lorca, Lorîkên Qereçiyan, sal 2005. Ronî û germ e. Helbestên nûjen, sal 2004. Û 11 pirtûkên helbesta stranî bi navê Xeleka Zêrîn, sal 2018. Lehiya Qamîşa, çîrok, 2002. Hungivê Şor, çîrok, sal 2018. Berhemê helbestvan û nivîskar Ciwanê Evdaliyê bi zimanê erebî gihiştine 25 pirtûka. Di navbera helbest, şano, çîrok, lêkolîn û hîn jî destnivîsên wî bo çapkirinê hene. Nivîskar Ciwanê Evdal hîn jî berdewam û berhemdar e. Anha li bajarê Qamişloyê dijî. Dubare dembaş guhdar bînerên me belê mamoste Ebdal mamoste çima ev paşnav çi xemgînî Ebdalî di jiyana te de derbas bû hetanî te ev nav bijart? Belê rastî ne tişkî wilo bû. Navê me bi xwe navekî wek ê herêmê te be erebî ne. Mihemed Seîd Mele Seîd lê min wextê xwest ez bi kurdî bêjim navekî hilbijêrim navekî kurd be. Navekî kurdî be. Navê ciwan navê lawkê min e. Belê xwedî bê. Û spas û navê bavê min ê malane Evdal e. Min rabû her du nav hilbijart. Navê lawkê kurê xwe û bavê xwe. Navê lawkê xwe û bavê xwe di warê nivîsandina a kurdî de xwest navekî kurdî be. Belê. Ev sedem bû. Belê. Rastî. Kam li helbestekê guhdar bikin? Belê. Dekirin bikin. A rastî em çi helbestê hilbijêrin wê kêm be lê em ê bêjin. Ez im ciwanê Ebdal lo an Ebdalê dilciwan im her demê dinalim gelo bo evîna winda can im. Min yar kirî hemberî welat pesn û rexna dikim hilat Bê westan bendî roja felat bo eşqa welat ciwan im Kesk û sor û zer di ala. Kul û xem û ah Ebdala. Dest naçî dil hilda ala Ebdalê Kurd im xanim. Çav û awir û him jî por, sing û ber mîna sêvên sor, bejn û bala dêmên dimor, yar hember welat Nîşan im yar hember welat nîşan im. Belê her hebî mamoste. Ev hanê weke tîbîniyekê ser kesayeta min ku ez ciwanê Ebdal im weke pirsa te ya pêşî ku çima Ebdal. Belê mamoste. Ebdalê welat in em. Erê em Ebdalê welat in. Mamoste Ciwanê Ebdal eger behsa qonaxên destpêka nivîsînê bike wê ji ku derê dest pê bike? A rastî mere nikare pênasîneke taybet bide vê em bêjin vê hebûna hanê vê meleka a nivîsandinê bi taybet. Bi xwe ew bi mirov re şîn tê weke daxwazeke civakî, kesayetî ku ino ez çi me, ez heme, ez ez weke hemek wicûdî em bi erebî vê gotinê bêjin ino ka çima ez heme. Ev tişka hanê wek kesayetiya me bi taybet mir çêbû ku ez kî me, ez çi karim bidim, çi nikarim bidim. Gelo dengê me wê wê bigihê kesekî, nagihê kesekî, dengê me nizm e, dengê me bilind e. Min dî ku ez karim di vê şêwa a wêjeyê de û a toreyê de ez karim dengê xwe bidim xuyanê kirin ez kî me, hestê me, daxwazê me, hêviyê me, derd û kulê me ez karim bidim xuyanê kirin. Wek kesayetî, weke kesekî mirov di vê jiyanê de weke kurd ku pir mafî wî hatî windakirin ku ez karibim Ji sedî çi be ez karibim nêrîna wan, hêviyê wan, êşa wan bidim xuyanê kirin. Mamoste zimanî destpêkê çi bû ku te pê nivîsî? Weke her kesî di em dirhême herêmek dagirker li ser zimanê kurdî erebî bû. Em pê mijûl bûn, derfet çêbû Demekê di sala 94 a di 95 a di piştî hebkî derfet ji aliyê rejîmê de da miletê Kurd ku karibe xwe bide xuyanêkirin. Ew şevbihêrkê ê çêbûn ê helbestî ê ê Kurdî çêbûn û bi û nexasim jî di piştî şerê ê Kendafa a Erebî a Xelîc el Erebî çêbû. Rejîma Sûriyê piçkî çavgirtî kir li ku çalakiyê Kurdî çêbin, pirtûk derkevin. Wê demê de du kovarê giranbuha derketin. Yek a Gurzek Gul bû lê wê ya hanê em bêjin Belavok bû. Belavok bû. Belavok bû lê weke kovarê hat. Dûra bû zanîn bawer. Îca gava a mezin a a a rola xwe lîst a mamoste Slavê me jêr e Ebdulbaqî Huseynî bû û rehmetiyê Ferhad Çelebî bû a zanîn bû wextê li nav gel hat gerandin û çalakî li dar xistin wê demê Min dî ku ez jî hinek şêwê me yî nivîsandî hene. Eger çi hinek çîrok bûn, heger hinek helbestê erebî wek tu dît helbest in, heger ew em bêjin gotir gotir bû yanî wek xatiwa xewatir bû. Em me vexwandî baş ev bihêrga kirin, em me guhdarî kir. Ji ber gotin tu jî dinivîsî, derbas bi xwe jî bide pêş, tişkî ji me re bixwîn. Min jî wilo bi sergermî min rabû hinek tiştê xwe yî erebî min wergerandin bi wê kurdiya xwe yî zeîf. Ê min dî têra têra me nake ne weke xwendinê û ne weke ez xwe dibînim yanî tiştek heye lê li wê astê der çîk rola xwe nelîst rabûm xwe Zêde hînî zimanê kurdî kir ku ez karibim hîna tiştî giranbuha bidim bi hêvî bim. Giha min vê astê ya hîna ez wê di wê asta dest pê kirim. Belê mamoste niha te behsa çawa tu hînî zimanê kurdî bûye te kir Em behs bikin te çawa tu pêrgî zimanê kurdî hat, çawa te xwe hîn kir, çi berhem bûn yên ku te peyda kir? Belê di destpêkê de di heftê û sisiya de ez li vir li Qamişlo bi xwe me karnî karnî karnî. Biborîn 75 e. Me karê destane dikir li va li vê derê. Wê demê pirtûka yekem pirtûk derketibû a helbestvanê û nivîskarê me mezin Cegerxwîn a Kîme Ez. Kîme Ez. Wê wextê bi destê min ket 75 76 de me rabû wek Tenaya xwe min ji xwe re dixwend, min li ber nediketim. Îca zimanê me tev em em bêjin me sifê niha û deha û yazda xwendibû tişkî wilo me la tîpê latînî zanîbû. Lê me hinek hinek gotin ya bibirîn hinek gotin tîpên Ne latînî bûn. Weke ey kurdî ye çê û şê û xê û nizam çi vana me ji hev dernedixist. A pir bi heta anoka bi hin kar heye î û ê ji hev dernedixistin. Î, o û û ji hev dernedixistin. Di wê demê de em diçûn cem hinka Xwedê giravî ên wa ji me baştir zanîbûn. Em diçûn cem wan ji me re dixwendin me xwe di Di sê salekî de me xwe hînî ziman kir û nivîsandina me latînî pir xurt e. Wê wextê xurt bû ji ber dibistana erebî me xwendibû, zimanê îngilîzî me xwendibû. Em hînî wê çikê bûn. Ev Çawa te xwe hînî zimanê kurdî kir? Belê. Ve destpêkê de ca ji xwe terêr dixwend lê vê dawiyê de me got piştî notî wan pirtûk daketin a rastî. Peyda bû pirtûk? Pirtûk peyda bûn. Helbestvan re xuyanê kirin. Nivîsîk nivîsarî çêbû. Kovara me got a zanîn him belav dibû him dixwendin. Bi germahî dixwendin. Ca bû tiştekî serrast. Belê mamoste niha behsa belavkirina kovara zanîn û seqayên nivîsîn û rewşenbîriyê di wî heyamî Heyamên destpêkê li deverê bi giştî û li bajarokê te Dirbêsiyê bi taybet çawa bûn? A rastî destpêkê de aloziyek tê hebû û kesayetiyek hebû yekî bixwesta binivîsîne ya tişna birêsîne aloziyek hebû û dihatin ser desta ew navdarê ê dihatin Ya mijûl bûn bi nivîsandinê, ew jî eger dihatin bihîstin di rêya stranê de bû. Yanî em karin bêjin wek gotina navdarê me yê mezin Cegerxwîn, Bêbihar, Tîrêj, Emerê Lalê vana hanê dikare bêje bi giştî di stranê de hatin naskirin. Di wê demê de di 95 duwa de pirtûkê xwe jî derxistin. Ew jî bi alîkariya em karin bêjin mamoste Dîlawerê Zengîn li vir û li wir ji war çap dikir. Daketin nav gel nav desta û me re dixwîne û me re dixwaze îca çiqas me re kare bixwîne, çiqas me re kare bide hev ji ber. Xwendina me erebî bû lê hestê me yî hundirîn û ê germa kurdî bû. Me dixwestin bi kurdî. Belê. Li Dirbêsiyê bi taybet çawa bû mamoste? Dirbêsiyê dikarim bêje anku em karin bêjin Qamişlo paytextek nivîskirî bû xasen a zanîn wan. Li Amûdê maşallah Amûdê ji her du aliyan erebî û kurdî de hebûn lê ne. Dirbêsiyê kêm bû. Kêm bû. Rastî ew jî li doz sê hebûn. Yek jê Fethullah Huseyn bû, bû pismamê, pismamê Ebdulbaqî Huseynî bû. Ê zanîn bû, wî gavinî mezin avêt pirtûka xwe çap kir. Xebgînê Remo hebû jî pirtûk hebû li cem me Arşefê Oskan ew jî helbestvanekî ser xwe re bû. Yanî wî yanî helbestvanekî bilfitra bû. Bilfitra bû. Yanî em dikarin bêjin em nifşê Ê zanînin a rastî eger em vê peyvê bilkin ku neh ji min bû astek. Em ê zanîn rolek mezin li me lîst, derfetnî mezin ji me re vekirin, çalakînî berfireh di daxuyanê kirin. Kam li helbestekê guhdar bikin? Belê. Tê ji me re çi bixwînî mamoste? Mamoste ji ber ez Belê. Belkî ez xweşik ez bernakim ya ez xweşik şik nakim ez ê hinka ez ê bixwînim. Belê kerem. Hinkî evîndarî ji ber hestê me te neke pirrî. Belê. Deyaxî. Tu nehat sozê. Çendî mame bendewar û demjimarê dema xwe bi geza xwar. Ne tu hatî civîn û ne tu derhatî êdî bêjî çima ewqas dikî hawar. Gulek bi dest xwe anîm bo te diyarî çend pelo pelo min nehirand bi deyarî. Pelek sor wê bêlo, pelek zer nayê ha ta bi destê me ve ma qumçika şînyarî. Hê dibêjî min tune ye te deyaxî, dil te bê sebr û aram dijî bi saxî. Demjimarê dem û ronî tev cût û xwar, ma me tak teşî dirêse soz bi deyaxî. Biyan bûm ez ji dilê te yî bê evîn yar, ez ê çawa nekim qîr û hawar deh car, qibqiba kewê gozel min arî da fa dike. Ev dilê jar gul lê vebûn bi hêviyên har, gul lê vebûn bi hêviyên har. Wê her hevî mamoste. Belê mamoste Ciwan nivîskarên ku we têkilî bi hev re dikirin di wê heyamî de heyamên destpêkê kî bûn ji xwe te behsa hin nav kirin Fethullah Huseynî, Xemgîn Hêremo, Aşef Uskan ev nivîskarên ku ji Dirbêsiyê bûn ji Dirbêsiyê ne ji bilî van nav çi kes jî Belê a rastî piştî vê derfeta asta çêbû me çavê xwe nêzî geran me Li Amûdê mamoste Deham. Deham Ebdilfetah Slavê me ji mamoste re. Slavê me jê re û inşallah tenduristiyek xweş û geş ji bo temenek dirêj. Li Qamişlo Ferhadê Çelebî destekî wî mezin pir di alîkariya min de di piştgiriya min de hebû. Zanîbû mamoste Ebdilbaqî Huseynî bû. Brahîm Yûsif bû gavek mezin di rola roşenbîriya Tevahiya kurdî û erebî destgêr bû û nivîskarnî din jî em dikarin wa bêjin Fewaz Ebdî bû, Azer Silêman bû, Dildarê Aştî bû. Slavê me jêr helbestak nûjenî pir bi giranbuha dinivîsîne. Û em ketin bi alîkariya tişkî giring jî tê me re ji bîr neke a rastî piştî gava a Kovara Zanî hûn kovarên dijî derket lê tiştekî pir balkêş çêbû. Mehrecana helbesta kurdî li dar ket 94 a de û ca 95 û a 96 û me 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 em tê de bûn. Wê wextê me dît helbest heye, helbestok hene, Kes hene, nivîskar hene, helbestvan hene. Wê demê em jî têkilî bûn bi va kesa gişî re. Di 95 de li Tildarî çêbû. Dora 60 heftê kesî hatibûn ê navdar. Navdarê me giş hebûn. Yûsifê Berazî bû, Tîrêj bû, Mehefdullah Qab, Emerê Lalê bû, Keleş bû, pir bû na rastî tu çikî didît. Wê wê hingê têkilî jî çêbû, hevnasîn çêbû, diyariya pirtûka çêbû, me hevdû li kovarê dixwe, kovara dixwend, me hevdû wê didît û me dît ku em karin bi gavek mezin ne em bi kesayetiya xwe hesiyan, bi wicûdiya xwe hesiyan, walla em tiştek in. Zimanê me heye, helbest heye, wêje heye. Lê lewazî tê heye ji sedema. Ji ber lewazî tê heye ji ber kêm kêm bawerbûn yani wek sîqetê em ê bibêjin sîqet kêm hebû. Tê nêrînê civakê rengek tenê bûn helbest. Giş em bêjin welatparêzî bû. Ne kêmaniyê lê ew ew rengê hanê ji ber wêje û tore û helbest ne tenê em bêjin Gelek alî hene gelek mijar. Ser rast yanî xîtabiyê û mubaşer na divê hest bên kelandin, divê bi civakê re, bi dil re, bi jiyanê re divê me kêm didît lê her çû hinka gavinî mezin avêt. Him di xwendinê de û him di afirandina helbestê de û him di ilqa em ê gotin em nizanim vê bên çi ilqayê ji ber ew jî ew jî helbest ne xwendin tenê yî ne xwendin tenê yî ew jî çikek îca dikarî bêje ev nivîskarê me giş. Ne ji dibistanekê derketin, ne saziyekê derketin, ne bi bi kesatiya xwe tişkî kesatî ferdî derketin îlqa kêm bû. Sûretê helbestê heger helbest be di wê demê de helbest sûretê niwêyî helbestî kêm bûn weke wêne weke wêneyî wilo ne ê ê ê ê mînak tenê ê ê li hev siwarkirî wilo. Belê. Belê mamoste. Ji xwe tu behsa xalna xalna dikî gelekî girîng rastî. Mesela çima hinek helbestvanê me Em bêjin helbesta wan pirçikî qels e, belkî mesele kêmxwendin ji kesên din jî re, ji dibistanên din, ji helbestvanên din, her wiha ji wêjeyê bi giştî re. Belê mamoste em behsa rengîniya nivîsînê li re xwe bikin ji xwe helbest, çîrok, werger, lêkolîn. Walla mamoste ez jî li carna wilo li xwe me matmayî dibînim. Ji ber va Min dest bi helbestê kir, min dest bi çîrokê kir. Berî çîrokê min dest bi şano kir. Şano ne şanoyê bêjin ê melodrama ya ê ê monologê wilo çi helbest yanî ez pir bandora şanoya a Yûnanî Euripides û Sofoklês û Sofoklês û Euripides û Esxîlos û Shakespeare û vê dana vê dawî Aristovan û Fîr wana tesîr li me kir. Vê dawî cextê me Shakespeare nas kir û ketin alemek alemek din. Wîca hevdû kişandin Molière û Strindberg û Tagore û nizam çi ketin. Ez xwe ez xwendevanekî kurmêk Pirtûka xwendinê û yê cîhanî yê cîhanî pirtûkek bi giranbiha li cem me heye 24 saet di nav wa de min carna hinek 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 heval dibe ma tu ji mal dernakeve tu çi dikim goya ba ez bi nivîskara rûniştî bi Civatek mî li malê heye bi ber pirtûkar. Yani nivîskarnî mezin hene mir ez barûnêm buar çiye min ê qala ziraet wabû şare wabû nizam koçar. Belê. Mamoste belê kerem bike. Ev ev destpêka me di xwend di nivîsandinê de bi helbestê çê wek ez xwe bidim ji xwe re xwe bidim xuyanêkirin ez xwe nas bikim û ez xwe bidim xuyanêkirin ez çi me ez çi hêviyê me hene çi êşê me hene min di helbestê de bes lê min dî wek şano ku ez karim tişta bêjtir bêjim. Bi rengê zimanê erebî û çîrok jî nivîsand. Çîrok min dî ez pir bi navdarê ê çîrokê li jiyanê hene dibêjin Çîxofê Mobesane dibêje Elan Boyê dikare bêje O Henry pir nav Poşkîn û rewayetê û şair bû. Pir nav ne hene Rûsî rewayetê wan Dostoyevskî. Tolstoy, Turgenev yani navnî pir mezin hene. Lê destpêka me di vê çarçefa şano de û a çikê de û a çîrokê jî ev ev çî kişand. Lê paşerojê de em karin bêjin her çû bû kurdiyet û bû em karin gotar me pir nivîsandin. Dest dest gotinê ê pirtûkan pir nivîsandin. Gotarê di rengê şirovekirina helbest û çîrokê û Nirxandin û rexnekirin û lêkolîn. Lêkolîn bûn. Em lêkolîn jî çêkirin li Şamê çendakî jiya. Me li wir li wir me tu li wir gotar kê derxî çîrokê derxî tu perastî ne arastî nexweş ez bêjim. Îca dihişt weke Em bi erebî bêjin biborîn hafiz in û em tîna tişta binivîsînin û dihêle mere yani tiştê Belê teşcî hebû erê teşcî bi mebesta teşcî mamoste yanî di nav nêzî 60 pirtûkên te de roman tune Tev destenivîs jî henin roman tune sedem çi ne ku Ciwanê Evdal roman nenivîsandiye? Spasiya te dikim pir pirsek pir xweş. Belê kerem. Ji ber roman vekirî. Tam ku tişt helbestkê da tî li dawiya wê Qeflê dike. Qeflê dike te di xuyanêkirin çawa te dest te nîşan weke enwan te danî li wir girêd. Çîrok jî. Bi kesatiya xwe li dawiya wê divê qeflak hebe, qeflak mufaci hebe, tiştekî tenwîrtî hebe. Ji te re. Divê tu bidî xuyanêkirin. Şano jî tê tişkî bêjî, tişkî civakî tê bêjin weke tê destpêkê. Roniyê bavê ser. Roniyê bavê ser destpêk heye, eqdê heye, hel heye. Riwayet weke roman ev tiştê tune. Ê vekirî tu çi bêjî dikare bêjî, tu çi li hev xînî çi dikare. Kesê wê pir in. Ramanên tê de jî tu behs bike pir in ê ku tu bixwaz ne wek çîrokê vekî. Kesê wê pir in, kesê wê pir in û lehengên wê. Lehengê wê pir pir in û Dikare li virê temam bike û dikare wî bibirîn û dikare wî şiyar bike û dikare ji ber wilo ez dibêm belkî an ku wilo min spasiya germ ji ser şand ji ber çima ez nanivîsînim ji ber dawiya wê qeflak tune ye bêjin çarak tune ye ez karim an ku bêjim ser jiyana xwe min wa kir wa kir wa kir û dawî Ji ber wilo ez belkî ev pirsa te min spasiya te kir ji ber wilo ez ez wê min nenivîsand. Ji ber hin hin nêrîn li cem me hene weke jiyana koçkirina bavê me ji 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 ser xetê hatin min xetê û jiyana xwe çawa li vir kirin a me wek kesetî çawa wek lehengê em bikin çawa lê mir min dî vekiriye. Mir nehat nivîsandin. Belê mamoste Ciwan ez vê jî bipirsim yanî di nav em bêjin 60 berhemên te henin çima Ciwanê Evdal nivîskarekî winda yan biborîn ez bêjim nehat naskirin weke nifşên yanî weke nifşên te. Belê mamoste rastî ez kedxwer im. Kedxwer. Ked werim. Faşil fi teswîq. Nizanim xwe Teswîq. Teswîq. Navekî me heyî lê ne bi wî rengê wek yek pirtûkek wî heyî di pirtûkî wî heyî tu dibînî li ser zimana yî wiha derre vir û derre vir û de şev bi hêrka û li vir şelle jî heyî li vir. Partiyet jî belkî heye. Em ne dûrî va tiştan û em pirî ji ber ez dibêm belkî tişkî dî jî heye. Ji ber wextê me re dagirtî be. Qisûra me ew bi ku pir rêzê digirim ji va kesa re. Avala dibînî çingînî pir jê tê. Yekî pir yekî pir dagirtî be. Nema zanê wek Strana Heme Şêx û Lêlê Êmê ji kî alî bê? Tê bê ji alî helbestê, tê bê ji alî çîrokê, tê bê ji alî em bêjin şanoyê tê ji bê alî kolînê ji ber wilo tu nikarî wî zeft bike. An ku li cem me heyî weke mînak. Silavê me pir jêr e Îbrahîm Mehmûd. Dora 300 kitêbê wî hene. Tu li dan ku tu bigere belkî çar gotar li ser wî tune. Dagirtiyê ji her alî. Ser tune ye. Çima ji ber te nizane te ji kî alî tê bê. Min gotarek ser nivîsand û min jê re got min got te me nikare te qam bikin nizan me ji ku bê bê te divê tu bere te te gişî bixwîne heta me re kare bi tişkî bide te. Spasiyek mezin min jê got cara ewilî te tiştekî cara pêşî te ye tiştekî ser min got te te wilo xweşik got ê din ser min dinivîsînin rexneyî min dikin bêçîk bes te Ne rexne kir te min nirxand. Nirxand. Nirxandin. Cê belkî reng ev e û ez hebikî nizam xwe ez wextê ku ji te dibêjim 11 pirtûkê ê xeleka zêrîn hene. Giş stranî ne giş stranê û ez xwezî pêşî me Rehmet rehma Xwedê li giyanî bi Seîd Yûsif helbestî wî ê giranbiha û ê sivik û ê rojane û ê çî em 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 pêşî em tê negihan wek stranê me guhdarî dikir me nizanîbû ew çi. Ji tevî ev helbestê me ê wilo stranîn û çî kir me rokê nizanîbû xwe bi sewqanê ya stranekê helbestkê bidim filan kes ji te wa bike ev jî. Belkî kêmanî ji min e. Helbestên te yê stranî ji xwe maşallah pir in. Ti kes helbestên te kirin stran mamoste? Hene li Dirbêsiyê silavê me ji war em bêjin Kerem Xelîl belkî Xalid Fenno wan. Hisên Salih belkî wilo yanî bes ne ne li wê gor navdara em bêjin. Tişkî dî jî heye mamoste tişkî dî di stranê de em bêjin îqa em bêjin urûd urûd heye. Urûd divê movikê wan li gor hev werin. Yanî te helbestê dinivîsîne bi movika 80 bi 80 bi lê ne ev tenê ne bes e. Anoka a ê min li ser vî rengî ye. Guhê min ne musîqî ye. Ez datînim bi bi zanîn bi herferê. Ji pê nedibê. Bi herferê ez datînim. Ez diwezînim sala 32 de Navdarê me Cigerxwîn gotarek derxist li ser helbestê. Helbestî wî hene urûdî, hene urûdî yanî bi hûrin û behr tewîl û behr wesel û bi remil û elmucezze ew nizaçe ser û ê din ê piranî ser movika ne. Ji ber wilo ê movika nayê strandin. Ji ber tîpa a dirêj li a didin Kin bi wextê tê strandin ji hev dişkê. Ji bo wilo jî em ew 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 gotara a Cegerxwîn di hewar de derket sala de 34 ayî tişkî xweşik nayê sala qala çar rengê Movika kir. Navê wan kir hesp, hespê çeleng, helbestê leger, hespê rehwan, hespê çar helgotin. Ya şeş movik, heşt movik, deh movik, 12 movik tişkî wilo bû. Me li ser wê ristê nivîsan. Ne li ser em bêjin ser awazey. Em karin silava germ ser ji mamoste Deham Ebdulfetah re wî pirtûk çêkir El Musîqa fîl ser movika ştegelê xweşik helbesta stranî û helbesta stranî û a wek lêkolîneke wek lêkolîneke navê El Musîqa fil في الاغاني الكرديه في الشعر الكرديه تشكي ولا Mamoste ji dibistanê nivîsandinê Ciwanê Ebdal xwe şagirtî kijan dibistanî dibîne? Ez ê behsa hemû cûreyên nivîsinê yê ku tu dinivîsînî zê bikim û ez dixwazim tu bêjî tu ji kijan dibistanî di vî beşî dixwe dibînî. Destpêkê şano. Wek nav. Wek nav na ne weke nav weke kes. Dibistan a Yunanî bû a rastî. Belê. Helbest. Helbest kesayetî ez ez. Belê. Çîrok. Lê ez karim bêjim di erebî de belkî bandorek bi çikî Bedr Şakir Seya Bilmikir li ji ber helbesta wî serî tişkî dibêje ortê teşbîha tîne me nizan çi dibêje dawiyê dawî pêşî bi girê de Rabtekê çi girêdanekê çi dike. Çîrok. Çîrok ne kes ez. Werger. Ez. Lêkolîn. Lêkolîn belkî ev ya kêmaniyek ji me re ji ber lêkolîn divê yekî akademî be. Her kes nikare lêkolînê çêke. Divê yekî camia xwendibe, nas bike, bendeve yan yek wextê te tişkî lêkolîn be ya em bêjin vexwendinek wilo divê ji ber Xal nîvey taybet hene. Wek dibêjin destpêk, nêrîn, naverok, dawiyê, dawiyê dawîbûn, xatîme. Xatîme dê hevdu girêde. Ev ê hanê wilo Dûmahî. Dûmahiya wê dibê hevdu girêdayî. Ev ê ha ji ji heval na ji dost na hat. Ji xwendina pir hat çawa tê nivîsandin. Encam bû yanî. Ev belkî wilo eger Pirsek sivkayên bêjin ya pesanî. Belê mamoste Ciwan hezkirina we ji şanorê çima berdewam nekir çima tenê em bêjin ew tenê nebû te nekir armanc. Ji ber destpêkê te bi şano dest pê kir. Mişter got yani ez jî li xwe heyirî ma min ka nizam lê lê ê meşkî jalî bêbî. Min dî he yani ev her ev çîk li cem me hene ez karim bi şêwa wan bikim. Belkî ev bû bê payebûn biborîne. Min dî weke ez bê ringiyê ez karim va tişta bidim xuyanê kirin. Helbest pir hesan e. Ez hewlo hema hewlo ez karim binivîsînim. Şano jî wilo, çîrok jî wilo. Belkî ev tiştê hesaniya wan min dî ez karim. Belkî pirsek dijî be vêya çi ça erebî û ça kurdî. Ez tê nafikirim ka ez ya wir bi erebî dîm erebî ya kurdî û kurdî. Ji xwe ber çawa ziman tê tu wî zimanî dinivîsî ça. Ne ne astekê ne ez ê ça kurdî dinivîsîm em bêjin ferhenga min ziman jî va têr bûyî belkî yan ku ez diştexilim hinek ji min dibûrin ji ber sedem nî em bêjin dûrbûnek heye. Lê ev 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 sedem yanî xwezî me bi yek yek baye û xwezî hindiktir baye. Belê. Belê mamoste di 25 salên dawî de eger erînî bi yan neynî be nivîsîna kurdî bi giştî li devera me tu çawa dinirxînî ji sedî çi pileyê didî? A rastî pirsek Xweş e û bersiv jî wê giran be. Belê kerem. Me got belkî di nav perîvê me de hat nivîskarê me, helbestvanê me ji xwe dest pê kirin. Xwestin ji tunebûnekê hebûnekê çêkin. Ji ber wilo lawazî di hinek berhemê me de heye. Hinek hene pir giranbiha ne lê hinek lawazî jî tê hene. Lê nayê wê wateyê em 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 çav bi çavkî mezin lê na na çavkî mezin nerin. Lê hîna di helbestê de belkî gavinî mezin hatine avêtin. Xastin nifşê em bêjin ê nûjen. Xortê nûhatî gavinî mezin di helbestê de avêtin. Wek pile mamoste tu çiqasî bidê ji sedî? Wek pile. Wek pêre dikare bêje 60 heftê heye. Di çîrokê de. Di helbestê de 60 heftî. Gavin mezin hatin avêtin di warê nûjeniyê de. Warê nûjeniyê de lê a klasîk hîna movikan e û hîna jî welatparêziyeke rabin û pilinga bin û emrê min 20 sal 25 sal e ji xelkê rabû piling hema tu Belê. Rabû piling. Gavinî mezin di helbesta nûjen de avite çî em bêjin nifşekî nû hatî gavinî mezin têr davêje. Wek nivîsîna kurdî bi giştî mamoste ji ber dema me jî bi rastî ber bi dawiyê de re bi giştî nivîsîna kurdî tu çi pileyê dê dîte. Behsa helbestê kir te got 60 heya heştê. 60 heftê belê. Wek nivîsîna kurdî bi giştî bi hemû beşên xwe tu çi pileyê ji sedî didê? Tişkî xweş em dibînin mehrecanê helbesta çêdibe gavinî mezin davêjin. Em dibînin a çîrokê çêdibe ew jî gavinî mestir mestir davêjin û tu jî beşî beşdarî ê sê mehrecana bû ê çîrokan helbesta te çîroka te biborîn 2018 bû em di heman mehrecanê beşdar ser hezkirina di di xorta bû heger Evîn di aşê cengê de bû belê gavnî mezin avêtin di welat parêziyê de di jiyana berxwedaniyê de di vê krîza yan bêjin di vê Krîza min tê de bi rastî ew Krîza tê de ceng û şer û û ev rêveberiya a herêma me a Belê. gavnî mezin hatin avêtin di her warî de ji tunebûnekê hebûnek çêbû a çîrokê wilo ye em bêjin a şano kêm e em bêjin kesatî ferdî ne yanî tiştî ferdî ne. Belê mamoste. Mamoste hûn endamê du aliyên rewşenbîrî Herêrekê û Yekîniya Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê yanî wisa tê qebûlkirin ku yanî mirov endam be di du aliyên rewşenbîrî wekî şert û merc. Belê. Ew a rastî me dikare çi bêje, çi sazî hebe me re kare gavekê tê dibavêje. Wek me re kes a dilê me re bide xuyanêkirin ku em karin Li vir jî xwe bibînin, xwe li vir jî bibînin weke kes em karibin vî karî bikin. Di va herdo saziya de, di sê saziya de. Madem rê a wêjeyê a toreya kurdî. Mamoste pirsek din hebûna bêhtir ji şeş çarçoveyên çand û rewşenbîr tu çawa dinirxînî? Yanî bêjin yekîtiyê me û. Belê. Kêm endam pir in lê ber encam hindik e. Hindik e. Lê tevî wilo jî em dibînin gavnî mezin Yekîtiya Nivîskara Hererekê, Yekîtiya Nivîskarê Kurdistanî. Yekîtiya Rewşenbîra gavinî mezin di va her 4-5 salê dawî di gavinî mezin davêjin. Bi çalakiyên xwe, bi beşdariyê xwe, bi xelatên xwe ne tenê beşdarî tenê. Yani em dibînin salê çûn Yekîtiya Nivîskara a çîrokê çêbû xelatnî mezin dan. Em dibînin li herekê mamoste em bêjin Slavê me jê Rehmet Huseynî Ne em bêjin çalakîkê çêdi. Çalakîk heftiro, çalakîk melek, çalakî giranbiha di her wêje de bi zimanê kurdî, bi erebî, bi çîrok, çîrok ya rastî gavnê mezin tên avêtin di va pênc salê dawî de bikar. Belê mamoste Ciwan bi rastî ji xwe maşallah bi xwişikê te baş pir e lê dema me hindik rastî Ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê em bêjin bandora kîjan nivîskarî li ciwanê Evdal bû? Em ji a Cegerxwîn wê gerek. Seydayê Cegerxwîn. Belê. Bras. Bêj. Ez ê belkî destpêkê ew û dawiyê jî ew be. Belê. Mamoste Ciwan bi rastî dema me nema em gelekî kêfxweş in ku tu îro ji bûyî mêvanê me. Gotinek dawiyê hebe tu bixwazi bê ji kerem bik. Spasiya te dikim, spasiya Radya Bûyer dikim a îsal bû ji wextê ku Rojnamegêr bû heta bû azgeha bûyer rastî gavnê mezin pir avêtin di çarçifa a civakî de, a wêjeyî de, a konevanî de, a siyasî de. Em spasiya wa dikin û berdewamiyê ji wa re û ji endamê wa re û ji tevaya re dû Du çi? Her du hevkarên me li ser teknîkê. Ser teknîkê û lê beşê Belê. Arastiye spasiyek mezin ji bo bûyer û çi ezigehê din hene. Belê. Mamoste tu helbestekê hazir bik, ez ê jî xatirê xwe bixwazim. Em ê bi helbesta te xeleka xwe îro ji bi dawî bikin. Belê guhdarên Bûyer FM li ser pêla 103.5 ji hûn li me guhdar dikin. Her wiha hemû kesên ku me dişopînin bi riya weşana zindî Ya rûpela me Bûyer Erebî bi vî awayî xeleka me ji bernameya Şev Hest lê gel min Şev Hesen bi dawî bû ta sê şema bê xelekek nû ji bernameya Şev Hest baş bin bi xatirê we. Belê, me helbestê xwe xwendin û bi rengê helbestê me evîndarî ne welatparêzî ne. Me Lorca helbestvanê ê navdarê Ispanî me min wergerand ez ê helbestekê ji helbestî bixwînim. Ji bo em nas bikin helbest çi astê kare bilîzê û çi asta hildijor. Ji navê pirtûkê me wergerandiye ji erebî ta kurdî. Navê wê Lorîkên Qereçî ye, Hekaya el-Xecer. Lorîka heyvê heyvê. Heyv hate dezgehê di çarçefa xwe yê nêrgizî de lê dinere, lawik lê dinere, ew hey ziq lê dinere û di bayê çeqlebûyî de heyv her du destên xwe dilevî dilevîne, dirêj dibe, singa xwe yî hişk ji gulê xuya dike. Di parsûên tolaz belû dibe. Dûr bireve heyvo heyvo heyvo. Heger qereçî hatin wê dilê te dîl bikin. Gerden û gulîskê spî jê çêkin. Lawiko bihêle ez Dîlan bikim heger qereçî hatin wê te bibin li ser sindanê û her do çavê te yî biçûk wê girtî bin. Dûr bireve heyvo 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 ez niha dengê simê hespê wan dibihîzim lawiko min bihêle û hespê boz min şelû neke û hespê Bozî min şelû neke. Siwarê hespa nêzîk bûn, gurmîna daholê zîz bû li gelî û li hundirê dezgehê her do çavên lawik girtî bûn. Di rê berê zeviya zeytûna re Qereçî hatin, qemirî bûn nola xewna. Ser hildayî û çav berdayî. Çendîn kun dixwîne, ahî çawa li ser darê dixwîne û li perrê ezmana heyv difirre û zarokê biçûk bi dest e. Heyv difirre û zarok bi dest difirre. Li dezgehê Qereçî dilûlin û digirîn û ba li tiştê bûyî dimeyzîne, anoha dimeyzîne li tiştê bûyî. Her hebî mamoste Serdoş.